Artêşa Urdunê îro bi daxuyaniyekê ragihand ku wan li çolistana rojhilatê welêt li kêleka sînorê Iraqê li rojhilat û Erebistana Siûdî li başûr rojhilat dronek xist xwarê. Daxuyanî ji hêla berdevkê fermî yê Hêzên Çekdar ên Urdunê Mîr Lîwa Mistefa Heyarî ve hat dayîn û tê de wiha hat gotin, Hêza hewayî ya Qraliyetê di çarçoveya pergala çavdêrî û şopandinê de îro sibehê bi dronekê re ku qada hewayî ya Urdunê bin pê kiribû rûbirû ma. Dron li Biyabanga Rojhilat û di nav axa Qraliyeta Urdunê de hat xistin. Ji aliyekî din ve artêşa Îsraîlê jî îro da zanîn ku wan li nêzîkî sînorê Urdunê dronek ku hîn neketibû qada hewayî ya Îsraîlê têk bir. Artêşê zêde kir ku ew li ser çavkaniya avêtina wê lêkolîn dike.